حتا نزیکی 4000 سالان مروان حیوان بکارتانین جبو چێکردنا نان و vexwarînên bi alkoholê bêgo gelek ji wan zanibin ku ew tiştekî jîndar e. Xanên heyvan jî wek xanên mirovan e kotayên DNAyên dirêj di wan de hene ê ku çi zanyariyên ku girîng in ji bo mezinbûna xanan û pirkirina wan bikartînin. Teknolojiya nûjen dihêle ku zanist her çarbingehên DNA, ACG û T jêke û careke din pêv datîne. Lêdazmûnên wan de yên li ser heyvan li laboratuwarê bûke li zanîngeha New York zanistan rêbazeke din bikar anîn. Ji devla em dest bi tiştên dixwazayê de hene bikin û guhorîna di wan de bikin, ji bo ku em bibînin heger tiştek bibe yan ne, em karin ji binî de sîstema çêkin û bibînin ka wek em dixwazin kar dikin yan ne. Balîkariya kompyûter goşiyên takî DNAyê ku rêzek taybet bikartîne mînaka TAG tê jêkirin û tê guhertin bi rêzek çêkirî wek TAA. Heta niha zanistan 6 kromosom ji 16 kromosomên di heyvan de hene çêkirine û ew guhertine û tev de jî bi serkeftî kar dikin. Lêkolîner dibêjin ew zanin ku wê rastî pirsên ethîkî yan exlaqî bibin di derbarî ezmûnên li ser DNA û ew amade ne ku bersivan bidin. و ev tişt berê xwe dide bi sporên exlaqî, qanûnsazan, zanyaran û raya giştî. Ez tenê dixwazim ku diya min vî tiştî qebûl bike. Lê lêkolînerên din yên ku ezmûnan li ser DNA dikin bi gêşbinî li benda encamanin. Me guhdanek baş dawan her dema ku digotin evin waneyên em fêr bûne. Eger ew nikaribin li ser tiştekî biçûk wek heyvan kar bikin, ez ticarî nikarim wilo bi gîhayê ra kar bikim. Armanca dawîn wê çêkirina heyvanê sintetîk be ji bo ku mirov karibe ji bo çêkirina dermanan û sotemeniyê bikarbîne. Lê hin lêkolînerên din hene dibêjin endezyariya genetîk dibe ku rê bide geşkirina şînkaya ku karina paqijbûna ba û her wisa jî hebûna bombeyan diyar bide.